Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala eşrafil enbiyai vel murselin. Nebiyyina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Heval xoştibî her cihekîn lê bin rêz û silavê me qebîl bikin. Xwişk û bira rêzdar. Heke tu seke Qur'anê her ji destpêka wê heta dûmahîka wê teqrîben sêka Qur'anê tu şê bêjî behsî tewhîdê û eqîda safî dikitin. Mirov behsî esma û sîfatê Rebbil Alemînî yê berz û bilind û paqij û bijîn dikitin. Mirovî bi Xwedê Teala ve girê ditin û dînê Îslametiyê jî her ji destpêka wê heta dûmahîka wê û dînê hemî pêxembera ku Îslama dirist e ya rast û dirist e berê wan dite taetê Xwedê Teala bi tenê. Lewma ev rûke em dibînîn hindek bisurman ev ê dixelet me'elesef ku hesaba wana an ser bisurmana întîmaa wana bo bisurmana ye bes yanî di nahiya eqîdê de di bîr û bawere de gelek xeletiyeka mezin ya nikey Ku dikevne di babê şirkê de, bit hindek ji wan bizanin û hindek nizanin jî. Her çawa bitin, ferz ser me em diyar kîm û xwişk û birayê rêzdar da xwe ji van gunehê tenê evêt mirovî ji xana îslametiyê, ji hudûdêt îslametiyê derê dixin û mirovî berev kufrê û şirkê ve dibin wel'iyazû bîllah. Ku ew jik çûna ser qebrane û mezarane û dua jê kirine û xwe tê vedane eyb nebitin û destê xwe bi hindek tiştêt ne dirist çi dar bin, çi ber bin, çi dareka qedîm û kevin bitin, çi qebrê filan şêxî û bêhvan şêxî bitin, haşa heta qebrê pêxembera bitin. Ev hanê di îslametiyê de eve şirkê ye û kufrê ye wel'iyazûbîllah. Yanî ev kes ev sohbeta em dikîn geleka mezin e. Eger sekînê wextê serdemê destpêkê îslametiyê wextê hindek ji bisurmana çûyne Hebeşê şiwana kavaniyê pêxemberî jî sallallahu aleyhi ve sellem çûbîne wêrê vêca piştî zivirîne ve carekî ji cara Pêxemberê Xwedê yê ser textekê an em bêjin nalînkekê an doşekekê xwe dirêjkiriye û patekê ser çava îna hindekê ji van jinkêt pêxemberî silavet Xwedê Teala ser pêxemberî bin û Xwedê ji wan jî razî bitin. Behsî hindek kenîşta û dêra kir ku li Yemenê hatibîne çêkirinê û zexrefa wan û teswîrê wan û yanî ku gelek şêwekê can hatine nexşandinê û çêkirinê. Wextî Pêxemberê Xwedê gulî bî ku ev sohbeta tête kirinê, Resûlê Xwedê pata ser çavê xwe havêt û teban ev sohbeta hinê berî mirina Pêxemberî an wefata Pêxemberî çend peyamekê kêm bî. Ku ev hedîsanî Îmam Buxarî, Muslîm û xeyrî wana rîwayet dikin wekî Ebû Hureyre Xwedê Teala jê razî bitin ji Pêxemberî rîwayet dikitin. Bêj Resûlê Xwedê gotî Qatelallahu l-Yehude. Di rîwayeteka de hatiye Qatelallahu l-Yehude wen-Nasara ittexedû qubûre enbiyaihim ve salihîhim mesacid. Yanî qatele Xwedê wan bikujitin an lanetê Xwedê li cihî fila bin. Bo çî? Ma çi kiriye wana? Gotî ewana wextî pêxemberekê wan mirba yan jî mirovekê çakê ummetê mirba ji wana darabin qubekê ser qebrê wî ava kin. Û de xelk çine ser vî qebrê henê û dormador van qubêt henê û van em bêjin kenîşte û dêrêt henê û da dua ji wan kin, da kine cihê tewafa, da yê eyal nava da çite nik wana û yê êşek heva da çite nik wana û yê deyndar va da çine nik wana yanî hewaîcê dixwe û sohbetê dixwe bo qebrat kirin. Bêje wextê Resûlê Xwedê gotî qatelallahu l-yehude wen-nesara Ittexezû qubûre enbiyaihim we salihîhim mesacid, Dayika me Aîşa, dayika Xudan bawer e, Xwedê Teala jê razî bitin, dibêjitin, Pêxemberê Xwedê ev çenda hinê gotî, De ummeta xwe ji bisurmana hişyar kitin, hezer kitin ku newe bitin ew vê çenda hinê bikin. Û di rîwayeteka wî de dibêjitin, Pêxemberê dua dikir sallallahu aleyhi ve sellem ku qebrê wî nebite cihê perestina an cihê şirkê. Qebrê pêxemberî nebite cihê şirkê ku xelk bên dua ji pêxemberî bikin. Û Xwedê Teala dua pêxemberî qebîl kir. Elhamdulillah vê gavê ji qebrê pêxemberî parastiye. Elhamdulillah vê gavê jik heke çiye Medînê mizgefta pêxemberî ku qebrê pêxemberî ne ti mizgeftê ve we înema yê di xurfa Aîşayê ve vêca piştî mizgeft mezin bî berfireh bî mala pêxemberî û hucrêt wî hemî û hindekiş em bêjin cihê bêjin ehlê sufê meselen û mizgefta pêxemberî yê li kuj yekê mizgeftê Yanî ketiye ji derve, vê gavê la yezal herî ji derve ne ku haşe daxilê mizgeftê ye an xelek sicdê bo dibin yan ji nivêjê. Tîcahê qebrê pêxemberî dikin. Elhamdulillah ev nîne û di nefsê gavê de Xwedê Teala kerema kirî alimê li wêrê hem tişê bêje bi hemî luxeta ummetê musulmana nesîhet dikin ku ew duaş ne berê xwe dine qebrê pêxemberî û înema berê xwe dine qîblê û dua bi xwe bikin. Dua bo pêxemberî bikin sallallahu aleyhi ve selleme. Silawata dine ser pêxemberî. Dîsa va tu şê bijî şertayê li wêrê musulmana tembîh dikin, hişyar dikin, paş velê din ku ew şirkê bikin. Hevalet ezîz, taybetî em bo jinka bêjîn, yanî çûna ser qebrekî, mezarekî, şêxekî, hewarkirina van kesêt mirî heta yê sax jik û ew tiştê Bes Xwedê pê çêt bitin evet kefte di xana şirkê de, çite di sohbeta şirkê de. Wekî hende tiştê hey muteelliq in peywendiya wan an xas bi Rebbil Alemînî ve ji wan a Xwedê ye eyala ditin, Xwedê ye mirovî zengîn kitin, Xwedê ye guneha dixefirînitin, Xwedê ye mirovî dibite behiştê, Xwedê ye mirovî ji cehenemê dîr têxitin, Xwedê ye bela û musîbeta ji mirovî paş velê ditin. Evan tiştê tenê tu ji xeyrê Xwedê bikî û ji xeyrê Xwedê taybetî heker mirî bitin an tiştekê bêrih bitin hema êkcar heramit bitin. Êkcar mirov berev şirkê veçitin. Lewma dubare û sêbare dibêjin vêt xwişk û birayê rêzdar taybetî jinik hişyar bin. Eva eyal nebitin dua ji Xwedê bikitin. Seke Quranê, manê me hemiya îmana bi Quranê heyî. Xweş herfa ewilî û heta herfa dumahêkê û ji ayeta ewilî û heta dumahêkê û sureta êkê û heta yê dumahêkê hemiyê tewcîha mirovî û berê mirovî dite Xwedê bi tenê. Ev wekî Pêxemberê sallallahu aleyhi ve sellem me gote Ebdullahê kurê Ebbasî gote me hemî misilman e Xwedê ji hemiya razî bitin. Gotî îza seelte fes'elillâhe ve îza iste'ente feste'in billah. Dua û telaba xwe ji Xwedê bike celle ve ala. Xwedê et hewara mirovî têtin. Xwedê belaş mirovî paş verê ditin. Yani hemî tiştê destê Xwedê de û pêxemberê me dua ji kê dikirin. Hemî ji Xwedê dikirin de bijit ya Heyyu ya Qeyyûm ya Zel Celalî wel Îkram ya Zel Erşil Mecîd û vije vê re çû hemî wesfê Xwedê tînan Celle we Ala û bi wan wesfa û ew tiştê pêxemberî dibiya ji Xwedê dixwast. Heke pêxember dua ji Xwedê bikitin, pa em çi mecbûrîn haşeş qebrekî bikîn û şmiriyekî bikîn û şêxekî bikîn û Dica Rebbil Alemîn me parêztin û misilmanê me jî ev ê xelet berê wan dite başiyê û em ji nîva dilê xwe dua bi wan dikîn û dilê me yê pê bela me em vê sohbeta henê dikîn. Em vê sohbeta henê dikîn û me dibêt ev sohbete bê te belavkirinê û neşirkirinê pêxebet henê da misilmanê me çavvekirî bin da li dînê Xwedê Teala Bere bi dînê Xwedê biçin da ji şirkê û rêkê şirkê û dîvçûna pêngavê şeytanî tişyar bin. Xwedê Teala me hemiya rê rast kitin, gunehê me bixefirînitin, berê me bidite eqîda paqij û bijîn, eqîda pêxemberê me Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem û hemî pêxemberê Xwedê ser. Berê me bidite wê rêkê û gunehê me bixefirînitin û bi rehmê me jî bitin, deyîbavê me bibitin, şêx û meşayixê me bibitin. Êkê wekî Ebdulqadir Geylanî Xwedê rehmê pê jî bibitin, êkê wekî Îmamê Şafiî, êkê wekî meselen evan şêxê me ew ê xelk haşey şêxa xelkê tişte ser qebrê wan dua ji wan dikitin ew ji ne heta ew şêxe bi xwe jî vê çendê razî nînin. Ewan ji duayê ji Xwedê kirîn û berê xelkî yê daye eqîde paqij. Heta careka dêm gihîne êko peyveka dî. Esselamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuhu.